Kolanên bajar li ber deriyên girtî yên çend firoşgehan, firoşyarên gerok cihê xwe bo çend demjimêran digirin û ji firoşgehên bazarê arzantir difiroşin û bi vê yekê jî bandorê li nirxên bazarê li Dirbêsiyê çêdikin. Rixa me mehdûd û baş e. Yanî serê kîloyê 10 werqe, 5 werqe, 7 werqe davên ser. Elhamdulillah em jî fêde dikin û şab jî şaba feqîr jî tê cem me ji xwe dikirin. Ê vê dekê difiroşin alimê otê gemnayên istiqlal dikin. Vî camêrê hevalê me do pirtiqal abû ser 700 werqe kirîbû. Ê me îro em 75 werqe dine vê dekê. Yanî me bi 65 anî 10 werqe davê ser ew 35 werqe davê ser. Hewala alimê istiqlal dikin bi îtîbar em gimner birin. Û gem li vir bin nefsa sara me û pişkî zêdetir. Firoşkarekî din jî dibêje, gava ew neyê bazarê, xelkên bajêr ban wî dikin ji bo besta xwe deyne. Ya birayê delal ez vê xidra tînim ji bo vê şebê ez wan miqatem minî vê qîmete zerzanî didim wana. Û seyara min ez tînim û em xisaret didim em kêm zêde em ber wana nerin. Û a didiwa te nas kir çilo ev şebaya giş min razî yanî mezinê wan heta biçûkê wan pîrek û zarok Giş min razî ne. Giş dibe wer li bê de deyn ji bo em bên ji te bikirin. Giş li bende min dimînî ser dorê heta gostêm ez didim wana. Wek firnê ebeden. Yanî tu ana ji ey yek re bêj bê bo Ehmed çewayî giş ji min razî ne biçûk û mezinê wan. Welatiyekî nerîna xwe ji Radyo Dengê Zelal re xuyanê kir û got ku firoşgeh bi rengekî yan jî bi ê din tehekumiyê bi xelkê bajêr dike. Esarê ser besta bêtir yanî kêmbûna wê heye, sera wê munasib ji ji milet re denas kir. Ama ser mehelata de belkî yanî mesrûfa wan girantir be belkî ha em bikarin bêjin. Bes welakin best esarê wê kêmtir in û fewran dixwaze bifiroşe. Sîxetek din heye mesela nû xidra بشكل عام يومي ew dixwaze bifiroşe terîqê merbehek kêm bik ji bo ji xwe def'ak din bîne. Wanê de tehekumiyê bêtir dikin de esara de mesela ji xwe filînek anî heya şev bimîne bimîne çi xwe sebe xirjê re wê ji xwe bêtir biha firoşe. Divê deka erzantir e. Welatiyekî din jî dibêje ku ew ji bestê dikere ji ber ku danûstendina wî xweş e. Berê her tiştî sarek kêmtir ji sûkê dide. Adinê ji danûstendina wî xweş e û ji Qamişlo tê heta vir divê mere piştgêriya wî bike. Ji ber ku sûkê erzantir din ji bo kesê ê feqîr ê belengaz ji bo kesê xwedî pere jî baştir e. Yani belkî tesîrê sûkê bi giştî bike piçekî esar dakevin dirbêsî naskirî bihabûna xwe. Ev xwest piçekî erzan bibe ji bo xelkê baştir. Gelek kes dibêjin ku şaxê pêjiyaniyê yê bajêr çi dike ji bo nerx û bihabûna van fêkî û şênkahiyê. Ji nav kolanên bajarê Dirbêsiyê, Abdulezîz Temê, Radyo Dengê Zelal.